de îro ji roja 18 Nîsanê her kesî destê dost û yarê xwe girtin û çûn seyranê ez tenê mehrûm û dûrim mame li vê esîrxanê heta kengê wiha bimînim bi hesreta Kurdistanê. من ne îde, min ne îne, min ne şeve, min ne roje. Ah dibêjim ji ber xurbetê ji her du çavan xwîn dirije. Nizam xetayê min çi ne, felek roj bi roj min dûr davêje. Xelk bi welatê min şabe, ez birîndar bim bi hicranê. Dil bi kul kezev bixwînim çav bi hêsir dev bigirî derdê dunêv midad barin wek baranê li min vekirî. Ah xurbetê idî bese te can û cîger tev zerkirî heta kengê em ê wiha bêweten bin li cîhanê. Ji bav û bira dost û yarê ez bûm cuda felekê birîndar kirim darbe li ser darbê dida perîşanim li cîhanê hêviya me maye xuda ku gelê me hîşyar bibe rabe ji bo serhildanê ku gelê me hîşyar bibe rabe ji bo serhildanê.